Do you swear that the testimony you're about to give before this committee Ev demalı kongrese demek ki gelek gringia kampanya Me Too anko ejibu. Tawanin Dr. Ford yen derbare destrejiya seksiye dijî berbijerê Serok Trumpyê dadgeha bilind Brett Kavanaugh xist helwestekî parastinî. This whole 2-week effort Berbijariya Kavanaugh ji aliyê civata senatoran ve ya di kontrola komariya da ye hat êrê kirin. Nikaşên tûjiya li ser berbijariya wî rewşa dabeşkariya Washingtonê hanî berbiçavan û di sala hilbijartinên midtermê da her du partî ji bo daxistina hikûmetê hevû du suçdar kirin. Gelo ji ber koçberiyana qanûnî hikûmetê dadixin? Kanundaner piraniya salê bo ji nûvê da hilbijartinan derbas kirin. Lê komariya dît ku serkeftiyên wan yên qanûnderî wek deng neziviriye. قانونا کمکردنا باجان و کسین دولمند و کمپانیین مزن به آلیه گلک دنگدران تشکی بچوک نایده دیتن. Li Washingtonê jî dema ku qanûndaner bo çareseriya pirsgirêkên nû têkoşîn dikirin, pêşengên medya civakî jî hev didan ku agahiyên derew serrast bikin û destdirêjiya biyanî eşkere bikin. Ez ditirsim ku em niha di serdema çewtanîna înternetê de ne. Siyaseta ji hevqetandina malbatan ya hikûmeta Trump ya li ser sînorê Meksîko şerên li ser koçberiyê germ kir. Trump dibêje ku ev siyaseta ji serokên berê mayî ye. Lê Partiya Demokrat dijî vê yekî ye. When the president said these actions are not Dema serok dibêje ku ev kiriyara neyên wî ne, ew rastiyê nabêje. Çarenivîsa 800,000 cîwanên bê belge ku bi navê xwediyê xewnan tên zanin û di zaroktî de hatine Amerîka, hûn jî ne zelale. Nabe got sîstema me ya koçberiyê ya têkçûyî tenê bi alîkariyê were derman kirin. Senatorên Komarî bo tijekirina berbijêriyên dadgehî pêşketin lê hing astengî jî derketin. ام دبینن کو کماری لسر سوزا خویا هری مزن یا هلبجاردنان حول ددن و بندکوین. سوزا وانا یا هری مزن ده سالن داوی دا او بو. اگر دنگدر ده هلبجاردنین کنگرس او سروکاتی دا دنگی خو بدنوان او دی قانونا اوباما کر هلوشینن. Dema di hilbijartinên midterm ya mijdarê da demokratan kontrola civata nûne ra bi dest xist. Heviyên komariya jî bi dawî bûn. Sal wekî dest pê kirîbû diqede. Her du partî jî ji ber keşeya koçberiyê di şerê bütçeya hikûmetê da asê mane.